Guhdarên Hêvî FM em niha li kampa Newrozê ne li gel çend malbatên Êzîdî ne yên ku cejna Êzî pîroz dikin û niha Mamê Sedo bi me re ye yek ji şêxên Êzîdî ye. Di destpêkê de em tevahî miletê Êzîdî di vê cejna pîroz de pîroz dikin. Mamê Sedo Xelef, tu dikarî bi kurtayî li ser cejna Tawusê Melek biaxivî? Wey bi xêr û selamet hûn bin, gelekî hûn ê bi xêr bin. Ez jî îda Êzidiyê cihanê hemî pêwirîz dikim, îda serê çayî jî Êzidiyên me serê çayî jî belengazê li ber sir û sermayê pîrozî dikim. Ez îda Babê Şêx pîrozî dikim. Ez îda Tehsîn el Kî Erdiye pîrozî dikim. Ez îda Êzidiyên me cihanê pîrozî dikim. Em Êzidî ne û em li ser navê Sultan Êzî de ez day mezin. Mamê Sedo Xelef, tu dikarî bi kurtayî li ser cejna Tawusê Melek biaxivî? Em Êzidî ne, em li ser navê Sultan Êzî ne, ez day mezin e. Heke veyha cihûn em navekî tên hildan va filehin em navekî tên hildan va bisilmanin em navekî. Em Êzidî ne me navê ez day mezin im navekî jêr xwedêm tên hildan. Em vê îdê dikin li xatira Tawisî Melek li xatira Êzî. Taybetmendiya vê cejnê çi ye? Hûn çi karî tê de dikin? Em tê de dikin em dibîha dikujin bi xêra navê Xwedê û min bi xêra miryal dan û min bi xêra Xwedê il dan van dibîha min dikujin em roja digirin em heke roj deredikeve em dua xwe jê dikin heke çê ava em dua xwe jê dikin tu xesara êkîm nakin li wan dua de em tu gazinaş êkî nakin em berê xwe li den Xwedê û sitarê min dixwazin em rojê Li ser navê Şêşims me digirtin. Ev rojê Şêşims in. Me qulibandine bêgune ser navê Ezdayî Mezin, Ezdayî Mezin jî navek jê di Xwedê ye. Ezdayî Mezin berî me digotin Ezdayî. Ev jî navek jê li me bû, berî me digotin Ezdayî. Rojê di xwe me digirtin ser navê Şêşims. Îda xwe me dikir roja çarşemê me îda xwe dikir. Roja çarşemê ya mezin e, roja çarşemê Îda Tawisî Melek e û nihanekê jî heke heke rojekê em Êzidî hukm û hikûmet kevte destê me roja çarşemê edla me ye ne rojê li ditirê çarşem edla me ye. Em roja a duşemê min li ben rojê em bi rojin e û roja sêşemê min bi rojin e û roja çarşemê li me îd e. Li êkşemê û duşemê û sêşemê. Roja çarşemê li me îd e. Ev berî wiha ye. Berî van rojê êzî me digirtin ser navê êzî, ev rojên me wiha bûn. Em li çin ser goristana, ser miriya. Êkî î pêk xeyîdî bê, heke ji hev di qeerî bin em pêk tînin. Wê rojê jî min li xêrê digerihin. Em ban em li ba şêxekî digehin, ba feqîrekî digehin ê ku ditirê me digin ev zilamên me jê qeerîne li hev diqeerîne eşîretine em pêk tînin. Û em çin ban qîçê dizewicî dikin em wetî wan û li îdê jî datînin em çin îdê dê ku ditirê em şêraniha tawîsî melek digerînin em wê şêranihê jî li îdê dixwin li me îd e li xatirê tawîsî melek. Amo wextê hûn diçin ser goristana li cem goristanên miriyê xwe, xizmê xwe hûn çi dikin li ser wan goristana? Li ser wan goristana bi xêra navê Xwedê û xêra wan miriyan, xêra nihê dibin, sêva, pirteqala, çiglêta min dibin û bi nanka li serê ku ditirê digerînin. Li ser xêra Xwedê wan miriya. Ew jî hime bi xêra navê Xwedê û miriyê çoyîne. Xwarinê ku hûn çê dikin cejnê de çi ne? Zarok di cejnê de çi dikin amo? Zaro Daka wan cilêt paqij lê dikenê îda li me em we digîn îda xudanên me ya il çin îda êzîye digerihin heke îda tawisî meleke il wê cêjnê digerihin şekir li denê dirav li denê tê gulê ê li gundî tihê li nêv malê zaro ne ew zaro digerihin kêfa wan tê tê ba cilêt bijon lê kirine wextê em datînim cevna datînin em xwana datînin ban hebû ditirê dikin li malekê Ban hebû ditirê dikin heke tu hatî îda me ev hat îda me hat îdê em we digin vê xwarinê min li ber xwe de datînin vê xwarinê bi xêra navê Xwedê digerînin û gundiya dîsa xêra em xêra Xwedê li din û bi xêra seaba li din û xêra miriya li din wan mala digerînin etiya bi girar û goşt e û em jî dibî hat ku jin bi xêra navê Tawisî Melek em digerîn. Cejna niha û berê çi cudahî di navbera wa de ye? Cejna berî ev cejna êziya me dikir, em li cihê xwe bûn, em li ser warê xwe bûn, em li wê şingala rengîn bûn. Ev cehş bi ser me de girt, ev ferman bi ser me de hat, em derib der bûn, em bi cihanê hemî de çûn, em li van kampa de ne. Em ji me nayem wek berê dibîha kujin, em rojê xwe kan. Hî wek qeder alê xwe me kir. Rojê xwe me wek qeder alê tiştê qedeha me kir. Wek em berê rehet bûn, em li mirtah bûn, em li cihê xwe bûn. Her maleke dibîhe kut kuş, hinka di dot kuştin. Em li gund çûn û cejnayê ku di me pîrozî ha dilê me îşkestiya em li kampane ne şehîdên me çûn û derib der em bûn. Û erz û eyalê me cehş girt û vî cehşî tehdil me kir û Xwedê karê heqê me ji vî cehşî ba. Di dawiyê de em spasiya Mamê Sedo dikin û hêviyên me ew in ku Kurdên Êzîdî di salên werê de cejna Êzî li gel Laleşê pîroz pîroz bikin.